Belê Kek Polat, lê mesela mesela Çiyayê Şingalê, mesela derbaskirina xelkê Şingalê bo Rojavayê Kurdistanê. Hin ji çapemenî û berpirsan dibêjin ku bi tenê hêza Pêşmergê Kurdistanê rê diveke. Hin jî dibêjin bi tenê YPG. Gelo YPG û Pêşmerge tensîqa wan çi ye ji bo ku rê bête vekirin mişexbûyên Çiyayê Şingalê derbazî Rojava bibin bi selametî? Em vê bêjin yanî îro eyb e ku em Kurd bêjin wela filan hizbê kiriye, bêvan hizbê nekiriye, filan hizbê kêm kirî, bêvan hizbê kêm kirî. Îro ne wexta van nîqaşan e, bi rastî jî ne wexta van nîqaşan e. Yanî mixabin medya Kurdî bi vî tewirî xwe, bi van nêzikatiyên xwe qet xizmetî yeketiya Kurdan, xizmeta ji holê rakirina nakokiyan nake, dîtir kûr dike. Em mixabin anî îtir em Armanc çi ye, hedef çi ye, faydeyê va kesana, va aliyan çi ye me ew qet em fehm nakin anî. Di demekî ka Kurd ev qas nêzî hevdu dibine, Kurd bi hevdu re em weko esker, weko pêşmerge, weko YPG, weko gerîla em xûnê me dikeve bi hev dikeve nav hevdî, xwîdanê me dikeve nav hevdî. Em bi hevdu re di eynî xendeqê de, eynî sengerî de xew dikin. Em hevdu re eynî tebaqê de xware dixwin. Êriş wir û cehetê vî rengî belav kirin bi rastî jî qet fayda Belê, belê. Kurd nîne. Polat Can, Berdevkê Fermiyê Yekîneyên Parastina Gel YPG spas bo zanyarên te. Belê temaşevanên nêja Sebaratî.